İsal ji ber ku baran kêm bariya hişkê saliyek heye û devrê cotkaran di zeviyan de hiş bûne. Hişkê saliyê li bajarên Kurdan bandorek mezin çêkiriye, ziyanek mezin heye. Ji erdê ku ne avîne taybet erdên genim cê nîsk hatine çandin ji sedî heştê ziyan heye. Bizara 20 dolum meşiniye 20 dolum xwedê vekîl miş êmi bû yani bego hatiye okuye. Meşiniye 6 dolum genim hatiye ew jî xweşol. Me daye êmê mirîşka. Yani ne tê xwarin, maviyeka tê xwarin. Ne yanıtıp nifxev ya ne xwarin. Nabe qut. Ya dişini qutê çiftçi dayı tane. Da xwaza me evet devlet destê xwe navêje galiba mera yardım neke. Sfahem dikî mera destek der neke ve yani haliyle memleket begitar. Eğer ya devlet destê xwe navêje bir milleti bir insanî sfahem dikî vay sana hep kadar. Pır zor e. Ana hela der ki bir şerki bedûri de çıkarttı. Ve şu medavan kışa var gudê xwe terk kir. محصول تره یا قشة اوتوبوزا سوار بو شونه باطش شونه بعلیجانا شونه فرنگیا شونه شبشا شونه به شغل اسقاق خوای زفتار درغ پیدارا خب aynı ebci kedevi durumu. Önlem almadığı takdirde toplumsal ve ekonomik boyutta ciddi sorunlar ortaya çıkacaktır. Sendikayên odeyên mühendisên ziraetê serdana gundek Diyarbekirê kirin û ser rewşa xerab a çandiniyê daxuyaniyekdan hate destnîşankirin. Li Diyarbekirê 600,000 donum nêsk, milyon donum ce, 3 milyon donum genim tê çandin. Rêjeya çandiniya avî ji sedî 20 e û ziyan bi giştî ji sedî 8 ye. Kurdistanê hemû seranser büyüşkiye. Vî havayê hatiye diyarkirin. Ce, genim, nîsk hemû çûne yani bi vî havayê kûne. Divê gere ji vî ara yek tespîtekî bê diyarkirin û ev tespît zî ji bo ku rênçber ji bo sala ku were bikar ve danînê bike yek wî şekilî ew kekî piştgirîkê vakino bidevan rêçberan. Lê niha heta niha saziyên ku ji bo vî tiştê ew kin hatine wek diyarkirin ew sazî ji bo vî tevgerekî nehatiye diyarkirin. Nûnerên rêxistinên sivîl barê dikişînin ser encamên civakî, aboriyê û destnîşankirin ku ji ber ku îsal cot wê nebe ka jî tune ye. Ev jî wê bandora xwe li ser ajalbaniyê bike, sendina goşt û penêr û şîr jî wê pir biha be. Ew ne wek mi goyan ew ne baran ew ne baran neyine ji ber polîtikayê tarımê ana mesela va quraqliqê devlet polîtika ji ber çîkê çî ew quraqliq genim arvan tevî wê çêlek goşt şîr penêr ev vana giş fiyetê wan bivdiqat ji ber vê polîtikayê çî henûz tu çî nekirî tu bername nedayî tu açıklama nekirî ka fiyet çawa dûz bike fiyet çawa hindik bike ana sala pêşiya me jî war berdewam bike ew ê bivdiqat sê qat artiş fiyetê wê ji ber vê daxwaziya me STK em dixwazin deynê wanî qredî kooperatifê wan tev dertelemîş bikin xêncik destekek ana didin li ser wan jî hepkî dijî 3-4-5 milyon serê donum دوی ortalama de hepkî dijî çîkê bidwan hepkî dijî pera bidwan destekê bidwan û ilaç û mazot wana jî şu an re çêdibe hepkî îndirimê çêbik yana bûyî hava cotkar çîka çareser nakin. Hate îfadekirin, Tirkiye di hilberandina nîsk de di rêza çaran da ye. Ji sedî 31 nîskê Tirkiye jî li Diyarbekir tê hilberandin. Sendika destnîşankirin ku ger hikûmet ziyana cotkaran tenzîm neke, hişkesalî wê vegere nangiraniyê jî. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.